Teqrîben 8 saliyê min dest avête bilûlê ku xwe fêr kem bi heywanê li çiyayê. Vêca ez ê bi keyfa xwe bûm. Ma şermiş kes nedikir ku bêm dê şermê kem yanî vê nizmê nabêm vê nizmê. Her benda ku min dilê bû ez da bilûlê bê da da bêjim. Hêdî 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 min bilûl digot. Yanî heta radeke hedeke ez fêre bilûl bûm. Paşê ez çûma nêzîkê bilûlbêja ew ê dûzela lê da û ew ê bilûl digot ka da xwe çi nizme dibên. Pismamekê babê min hebû wê zor bilûleka xweş digot dûzeleka ecayib digot. Ez texer çûma nêk we rûtniştime xwarê heta nizmê tu wê fêr bim. Zor ne ew bilûlê te ye. Ev yê ev bilûla dar e teqmîn ya cuz e. Ev asin e. Zor cora nizmê bilûlê te ye. Ya heye ya zembîl firoşê ya heye nizma nav mirî da dê li nav mirî da bên li ser ziyareta li nav taziya bo şehîda. Heta mewlûdê ji pê tê te ku nizma mewlûdê ji pê tê te gotinê. Komîdê nefekir. Ev hatike hîç ev bo deng ev ji mana xwe hey bes tu pilkê lê nadan. Ev berdayê ne yanî lê nadan bendê pê nabin. Bes denga wê denga wê sûk bî. Dengî xweş be ke ev kune li têne bono denga wê de giran bî nagerî tev. Ev ê ev ê paşkunê ya vê tipilkê heke carê hey heke nizmê serê bandê serê bandê ku bandekê bê serê bandê dê pê tipilkê bê. Paşê dê te vana. Bêje eva di zor veker heta tê te êre. Her tipilkekê nizma xwe ye heyekê tona xwe ye heyekê yanî dengê xwe navîtir û bilindtir e heye. Eva bilindin eva navîn e. Ya dar denga wê denga bilûla dar ya nerm e. Ya asin denga wê xweştir e ji ya dar. Denga vê zor e xerîb e belê denga asinê saftir e. Ku Xwedê neke yanî yan yek mirî dê hem mirînîş. Yek mirî ezîz bî yan şehîdek bê te ve şehîdek ji cepheyê bê te ve dayika wê yan xizmê wê xizmek. Vêca ev e bende hev bende.